Li jêr dirûşmên saxlemiya welatiya bo me giring e û pitir girîngîdan bi kertê tenduristî li sinûrê qeza Amêdiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi hevkariya hejmareka rêxirawan, hejmareka amîrê tenduristî di gel çendî pêtîvîdî bo nexweşxana Amêdiyê bingehê ser bi qeza Amêdiyê dabîn kirin ku bi du nexweşxanan û 24 bingehan bi xwe vedigirît û li dûr vekirina bingehê niyê taqîgehê û amarên çar mehên borî da rêveberê saxlemiya qeza Amêdiyê ev daxuyana da kenalê Badînan Sat. Belê rêveberiya saxlemiya qeza Amêdiyê giring saxlemiya hawlatiyên qezayê pistoyê xwe wergirît û berçav wergirîtin. Lewra jî evrûke belge ve me nîşa da ku belê em xwe lê dikeyne xudan. Dîsan plan me ya hey bû ev salên dahatî ku em pişên her dîsan çi pirêka kargeriya parêzgeha Duhokê bît, pirêka wezareta saxlemiyê bît, rêveberiya giştî bît, her dezgehekê harîkariya me biket em supasdarê te ne û em pêtivî zayîn ku xelkê me hejî xizmetê ye û em xizmetkarê te bîn. Taban plan wextê têne darêştin pêtivî pêtivî bila bêjin human resource em bêjinê yanî hêza karî heye û pêtivî piştevana darayî heye û pêtivî piştevaniya kargeriya hem rêveberiya giştî û hem îdara menteqeyê yanî deverdariyê heye. Û li dûr kêmiya beşan li nexweşxana Amêdiyê rêveberê saxlemiya qeza Amêdiyê diyar kir ku plan hatiye danan ku ev bingehe bihêne vekirin da ku pitir xizmeta xelkê deverê bête kirin. Hêteyn kêmasî ne, rast e, bes me li ser kar kirî û em şên bêjîn ew jî dê kevne ber destê me. Lê ewa tiştê tenê tu zanî dem pê divêt yanî em neşên bêjîn mesela bi rojekî yan bi du rojan heyvekî. Ev ev xizmeta nûke me berçav kirî bû xelkê xwe yanî em şên bêjine te ve bi hudûdê heşt heyva şeş heyva em ser kar dikeyne ve heta em şiyayn bi rêk û pêk û bizanîn dê dirist şûl ken û dê xizmeta xelkî keyn paşinkê em bo xelkî ragihînîn ku belê ev xizmetguzariya tenê fi'len yekefniye berdestê xelkê deverê û şên ji wa xizmetguzariya mifedar bin. Tê zanîn ku qeza Amêdiyê mezintirîn qeza ye li ser astê Iraqê û jimara akinciyên qezayê di gel sercem nahiyên wê digihîte 112,109 kesan û ta niha bi tenê du nexweşxane li seranserî qeza Amêdiyê hene û biryar bû ku nexweşxaneka satextî li sinûrê nahiya Şêladizê bihête dirustkirin lê ji egerê qeyrana darayî dirustkirina evê nexweşxanê hatiye rawestandin û ji ber kêmiya nûjdaran û pêtiviyên tenduristî xelkê qeza Amêdiyê naçar bûn berev cihê dî biçin bo wergirtina çareseriyan. Îsam Abdurehman, Kenalê Badînan Sat, Amêdiyê.